Çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Ev pendek kurdî ye. Ka çîroka wê ji ku hatiye û wateya wê çi ye? Tê gotin ku kalek oldar hebû li şikeftekê jiyana xwe derbas dikir û rojê carekê riya xwe bi gund dixist, gund nêzîkî şikeftê bû, nav gund re diçû, digot çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Her roj ev pend digot û ev gotin digot û jin jî li ser tenûra rojê carekê derbas dibû ev kal Nanek didanê, wî jî nanê xwe dibir û diçû şikefta xwe, nanê xwe jî dixwar û olperestiya xwe jî dikir. Jinek zikreş di gund de hebû, ji vî gotina xityar nexweş bû. Got, Kala zêbina ne bê çawa çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Çû çawa kir wê rojê ew li ser tenûrê bû, gava gok xityar di ber wêr çû û ev gotin dîsa got, Nanek dayê û ev nan jehr kir. Jehr, jar xist nan. Kalo raşt nanê xwe û çû şikefta xwe. Ro çû ava gazî ji hêla şikeftê hat. Qîrîn bi gund ket. Çûn dîtin xortek ciwan ku bûyî term, termî wî li ser xakê ye, li nêzîkî şikeftê ye, kalo jî nêzîkî wî ye. Pirsîn ka çi heye, çawa miriye, got ela ez ku zanim. Ez di ber tenûrekê re derbas bûm û jinek canikekê nanek da me, me ew nan hîn nexwaribû, ev ciwan hat, min dî Westiya bû, xuya bû ji leşkeriyê hatiye, me ev nan dayê, hema nan xwar û mir. Gava ev jin jî hat li ser wê gaziyê û wê qêrînê dît ku kurê wê ê giv çend meh dûrî malê ye, kurê wê miriyê û nas kir giv wî nanî miriyê. Gava nas kir ku wî nanî miriyê, bi xwe ket, porê xwe veçirî û got rast e, çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Ev tê bi wateya ku gi tiştê baş ti dike ji te re ye û li te divedigere. Tiştê ne baş dike ji te re ye û li te divedigere. Ji bo wilo kurdan got, çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro.